Li herêma cizîrê hin jin hene ew li kêleka hefserê xwe ew jî kar dikin ji bo debara jiyana xwe. Jina bi navê Dayika Ferhad ya ji bajarê Amûdê yek ji van jinan e. Gubirî serê salê bi dimahan ew benî û bastêqan li ser destê xwe çê dike. Ev şixlaya mezûd dikir. Gavaz keçik bûm, cemala bavê xwe bûm, rezê me hebûm, cam çê dikir em berdestê bûn. Piştî wê em zewûcî taban hatin vê dekê hiçe sefetra ewil salê ewil me çê nedikir. Piştî gamî yani herkê qesimîn halê xwe were me negelkî bû me halî Saada malê. Me dest pê kir dikare bêberî deh fazla sala ez jî şixlî dikir. Kêfa em ji vî şixlê mirtê yani ez jê neadizim. Di salê berê de Dayika Ferhad ti pirsgirêk dikarê xwe de ciyan nedikir. Lê îsal ew rastî pirsgirêka bêçare hat. Pirsgirêka buhakirina madeyên gobenî û bastêq jê tê çêkirin. Mînak Şekir, Dayika Ferhad di van dimahan de çavdêriya rewşa hewayî dike. Ji ber gotinê rojê ku ezman zelal be û rok hebe, ew tê dikar dike. Elhamdullah cew xweş bû yani me bi silametî xelas kir bê baran bê tiştek bes zehmetiya îsal mewadê me gelkî biha bû. Gwîzê me, şekirê me yani tekar bê bûj dûbil. و آرده مگ گرکی گرکی گمار بو این سال زحمتیام این سال دید مبوان موادار دید یانا خوش بو که نه استنیم یعنی وقت به هم نکه عمالا بگرم بردستی خواه کچ که مالی متکن ده ساله تفی ده دایکا فرهاد وان حردو مهاتنه کار دکه و بکار خواه جیران خواه ایجین جی کیف خوش دکه جبرگو روژانه جیران نوی آلی کاریاوی دکن و روژا خوب کن و حنکان بداوی دکن